Qerasê zilama eskerê berê ê dewleta Tirk û îtîrafçiyê berê Sebrî Ok, birêz Sebrî Ok, berpirsê îstixbaratê PKK ê niha, wekî min gotî ku eskeriya dewleta Tirkî kir, dema ku li eskeriyê bû PKK wî endamê komîta navendî hilbijart. Berê min li ser wî min behs kirî ku di 85 de hat girtin û bû îtîrafçî piştre dîsa li PKK vegeriye niha berpirsê îstixbaratê PKK ye û berpirsiyarekî payebilindî PKK yî. Çi dibêje birêz Sebrî Ok? Dibêje gerek tiştê herî pêş di ecindeya gelê Kurd gerek azadiya Serok Apo, Serokê gelê Kurd. Ew ji xwe wilo dibêje. Çi jî dibêje yanî azadiya gelê Kurd 100% girêdayî azadiya fîzîkî a Serok Apo ye. Yanî demekî eger eger bi vî mantiqê hanê bi vî mantiqê xwaro maro telo melo demekî dema Apo li Şamê bû ya da heta ku dema Apo li Romayê bû ya li Etîna bû li Kenya bû gelê Kurd azad bû. Ji ber ku wê çaxê fîzîkiya Serok Apo negirtî û ne di hepsê de bû. Apo fîzîkî azad bû, gelê Kurd azad bû wê çaxê. Li gorî nirxandina vî biraderê hanê 100% wilo bi wilo bi wekî navê wî çi ye Ehmeq Keremus Qeremus digot mutlaq mutlaq 100% ev jî bi vî bi vîlo bi vî şiklê mutlaq diaxive 100% diaxive ku azadiya gelê Kurd bi bi girtina bi ser bi azadiya fîzîkî ya Serok Apo girêde nabirê min a çikî wilo tune yanî gelê Kurd win wek rêxistin wek PKK bi vê mesela hanê girêdin lê rastî newlo ye û ev gotin jî nema êdî gel pê tê xapandin. Ana ev Sebrî Ok ne tenê ji dûr di were bakurê dîsa vegere bakurê Kurdistanê û ji gelê Kurd re bêje ka rabin ser piya û derkevin meşa û derkevin nizanim xwe pêşandana kes nema guh dide we. Kes nema guh dide PKK bi van axaftinê hanê çend kesên berjewendîperest yan jî çend kesên wilo besît karibin belkî werin xapandin bi van daxuyanî hanê lê kes nema guh dide van çîrokê hanê. Ez ê ji birêz Sebrî Ok ez ê bihêlim welatparêzekî ji Qamişlo jê ew bersiva wî bide bêje rojeva gelê Kurd çi ye? Ji bo ku nas bike divê germa havînê de li Rojavayê Kurdistanê halê gelê Kurd di bin desthilatdariya Sebrî Ok de çi ye? Gelê Kurd bi çi difikire? Gelo bi Serok Apo difikire ya bi jiyana xwe ya teng û dijwar û zehmet di bin desthilatdariya PKK difikire? Birêz Sebrî Ok ka temaşe bik û guhdar bik û piçekî mejiyê xwe ji van meseleyê hanê re vek. Piçekî li kesên din guhdar bik. Tenê li xwe guhdar nek. Tawel miletê Hilêliyê fetisî ji avê, ji gazê, ji kehrebê, ji tişt tiştî wan tune yê. Em fetisîn yanî milet hatî fetisandin bi yek derbê re. Dil bixwîn bine ez şivanê ew ên qelaç bûm wextê te hat muqabele mer kir. Ez yek ji wan şexsa me. Û em miletaya fetisî mir mir navê wê lê yî Rojava ro di lava mirînê. Ro derdikeve heya ew rojî diqedê çavê me û bavê me derdikeve em difetisin em helikîne. Yanî ji wê bê wê çi me bê qey? Wê çi kirinê wê hatinê ne ji bo milet hatinê hatinê deriyê me girtin û dest me berdanê. Çi yawa çi ma qey wê çilo bibûyê ji wê bê çi me bê qey? Ne merak. Kî min gurê berim bi gurê. Xwedê em bêxaz kirin. Xwedê em bêmazot kirin. Xwedê em bêkehrebe kirin. Sala sala saleke merweha kondîş li me heram in. Xwedê kî min dikuje berim bikuje ez natirsim. Te dît? Bê ecindeya gelê Kurd tiştê sereke çi ye? Tiştê derfetên jiyanê. Derfetên jiyanê ku piçekî elektrîk hebe, piçekî av hebe, piçekî divê divê kelkela germa havînê de rewşa ku gelê me tê de xizanî, perîşanî, ew perên petrolê ku tu rêxistina xwe hûn didizin, perê gaza Rojavayê Kurdistanê, genimê Kurdistanê, hemû derfetên jiyanê win nahêlin ji vî ji vî gelê reben re peyda bibe. Yanî dema gel li rêxistina we dinere, li desthilatdariya we dinere dibêje hezar rehme li desthilatdariya 17 sed û Beşar Esed. Yanî rehme xweziya xwe bo rojê berê tîne. Hevalê wê yê berê rejîma Sûrî ku wê çaxê hema bi kêmanî yanî elektrîk qut nedibû. Ya elektrîk elektrîk çima qut dibe? Ev gaz û petrola ku ji Rojavayê Kurdistanê dertê ev çima nekare nikare yanî ceyran û elektrîkê ji bo ji bo Rojavayê Kurdistanê peyda bike. Ev çi ye? Qet vê pirsa hanê ji xwe nake yanî. Ya ji vî ji vî welatparêzê han ji vî kurdê hanê ku li Qamişlo ku wilo bi ji hêrsa diaxive piçekî jê şerm bikin. Piçekî jê fedî bikin ya. We we gelê me xistî vê halê hanê û tu ji min re dibêje gelê kurd 100% gerek bi serok azadiya fîzîkî a serok Apo bifikir. Tu nema bi azadiya fîzîkî ya Apo difikir. Tu ji xwe rehet li cihê xwe wekî qirala, wekî împeratorya, wekî xelîfeya tu û Cemîl Bayikê te. Jiyana we û derfetê jiyanê hemû ji we re peyda peyda dibe. Tu problemê we kêşeyê we tune. Win vî gelê hanê Çi dibînin ya û vî gelê hanê çi hesêb dikin? Ev kînekî wey li hemberî gelê Rojavayê Kurdistanê heye, ev ev hûn heyfa xwe jê hiltînin. Ew çi dixwazin ji vî gelê yanî? Ne tenê li Rojavayê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê jî. Û ew birê xwe berdayê Başûr jî hûn ê tiştê li ser kevirê çend kevirê ku hatine li ser hevdû li Başûrê Kurdistanê hûn ê wê jî têk bibin hûn ê wê jî xira bikin. Baş ez ê ji te tiştekî din bêjim. Rojava gelê Kurd gelo serokê te yê newewî ye 100% ya tiştê din e. Temaşe bik. Ev mînakek in ji cînayetên ku hevalê te kirine. Ev zarokê gelê Kurd in, zarokên biçûk in biçûk. 14, 15, 13 salî, 16 salî hûn wan direvînin, hûn wan dikin çekdar, hûn wan dikin şervan û tevlî rêxistina xwe dikin. Ev cînayetên şer in. Ev cînayetên li dijî însaniyetê ne dema ku tu zarokên biçûk birevîne û tu wan bike çekdar û têxi nava şera. Gelê Kurd bi vê mijûl dibe. Gelê Kurd li ser zarokê xwe ditirse. Ez nas dikim bi yanî malbatên Kurda heta malbatên girêdayî we zarokê xwe direvînin Ewropa ji ber we. Ji bo ku hûn wan nerevînin, wan nekin çekdar nexin nava hêzên xwe. A gelê Kurd bi vê mijûl dibe. Tiştên sereke li cem gelê Kurd ev e. Derfetên jiyanê parastina zaroka. Ku di her du jî di bin metirsiyê we de ne. Di bin metirsiyê revandina we ji zarokê wan re û di bin metirsiyên ku hûn avê û elektrîkê û gazê û derfetên jiyanê li ser wan qut bikin. A gelê Kurd bi vê mijûl dibe. Gelê Kurd ne bi serokê te mijûl dibe. Serokê te fînansekirina wî, xwarina wî û textorî hemû ji dewletê ye. Partiya te dew partî. Ez vegeriyam, ez vegeriyam hin tiştên erşîfê min dît di sala 2022 de HDP'ya te 77 milyon û 65 hezar TL perê Tirkiyê ji dewletê wergirtiye. Ev HDP. HDP'ya te. Hûn ê lînk li binê wê jî bibînin, li binê vê vîdeo hanê bibînin. Eger te xwestine û tu nas dike, tu baş nas dike vê mesela hanê. Bê partiya te çi xweyse pere ji dewleta Tirk distîne. Parlamenterê te çi xweyse maaş distîne. Perwîn Buldana te bi kêmanî bi kêmanî 110,000 TL'yê Tirka. Lêreyê Tirk distîne. Parlamenterê îja parlamenter evê ê ê ê xaneşîn ê teqaud bî ew jî pere distîne. Ev Sezayî Temelî bi xêra we maaşê xwe distîne û teqaud jî bibijê wê dîsa bistîne. Ev kî pere kî pere ji dewletê distîne? Hûn xelkê tawanbar dikin hûn dibêjin Hoşeng para ji dewletê distîne. Hoşeng hevalê mîtê ye. Serokê te di bin parastina dewletê de ye û nan û ava wî ji kîsê dewletê ye. Partiya te ya fermî HADEP û DEW Partî û Çeqilmaz Partî, HADEP Partî evana hemû di perê xwe ji dewletê distînin. Fînansekirina xwe ji dewletê distînin. Parlamenterê te perê xwe û meaşê xwe ji dewletê distînin. Şaredarê te meaşê xwe ji dewletê distînin. Hûn hemû perê xwe ji dewletê distînin. Eger eger mere pere bike pîvan ji bo xiyanetê û ji bo ajantiyê kî xayîne kî ajanê dewleta Tirk kî pere ji dewleta Tirk distîne. Berî her kesî hûn in. Ê hûn pere ji dewleta Tirk jî distînin û hûn hûn kesên ku we rexne jî dike hûn wî xayîn dihesîbin. A birêz Sebrî Oktenas kir gelê Kurd bi çi mijûl e? Te baş fêm kir bi mişter bi vîdeo û bi hinek înformasyon belkî piçekî wilo tu li xwe vegere belkî eger zerrekî wijdan hebe tu piçekî wilo hişyar be. Tu Cemîl Bayik lîsteya hazir dikin ka hûn ê kî tasfiye bikin ka kî dijminê rêxistinê Urgutê Dijminê me ne, em ê herin wan çareserîk demokratîk ji wan re bibînin. Xelk nerazayîne. Ez ê berfirehî behsa wekî min gotiye ez ê berfirehî di demê pêş de vê çîroka hanê eşkere bikim ji bo ku hûn nas bikin hûn çawa li Ewropa û li ji Qendîlê heya Ewropa ji Tirkiyê heya Rojavayê Kurdistanê hûn çawa dizanin liv û tevgera bikin. Qaşo hûn bi dizî hereketê dikin. Em me ji hev fêm kir.